حمو یک ji birîndarên her du teqînên şeva Newrozê li gereka Alûçî li bajarê Hesekê ye. Ji futbolê hez dike û birîna wî di lingê wî de ye. Lê bizîşkan mizgînî danê de wê lingên wî saxlem bibin û dîsa wê karibe bilîze. Nêzik ji cûreya Hemo Birîn Osman dimîne gometırsî ser jiyana wî nemaye û di rapora bizîşkê birîn de hatiye divê li dervî welat dermankirina xwe bêrdewam bike. ودبيجن انه وقت جردبه وشيك جردبه ومعالجه طبيعيه فيزيائيه جردبه وتقرير جمر دكتوري اعصاب نفيساند انه ابايا يعني بحاجتك انه معالجه بكش دربي ولات يعني برین نها بلنگê xwe hest nake wek ew wî hest nekir bê çawa gihaşt Başûrê Kurdistanê. Em serişê xwe çûm yani tişnema tê bîra min nivkê dî vaz Kurdistanê ez divanê dem û ê li apê me û di hevalê me şaziyê nigê wan ket û hevalkî me yê mar ew mir û çû rehmetê wî ya navî Mustafa bû. Rêvebirê saxlemiya dihokê jî te kes dike tiştê pêwîst bo birîn û birîndarên din ew ê bikin. بێگومان merç nîne ve dubare bi zifrî tevel kîrê bîtin belê ya PTV dê bûyte kirin li def me ji çareseriya siruştî eger niştergeriyek yan êkiş bi sporê niştergeriya ya reha û demarên xînê demarê mêşkî bêjîtin ku çareserî dil cihekî dî cihebîtin em xwe dîvçûnê dikên bûyê çemdin. Birîndarên li nexweşxana hawarhatinê li dihokê dimînin li gorî bizîşk û kesûkarên birîndara metirsî li ser jiyana wan nemaye û dermankirina xwe bêrdewam dikin. Her wiha birîndarên nû bêrdewam derbasî Başûrê Kurdistanê dibin. Her du teqînên goçend çirkexwarin kir Birîn Osman û birîndarên hevalên xwe li Başûr û Rojavayê Kurdistanê derman dibin û hê jimareke ji wan jî piştî du heftiyan saxlem nebûne. Pêşewa Behlewî, Roda û Dihok.